Endama Însiyatîfa Gel a Azadiya Rêber Abdullah Ocalan Ayşe Efendî diyar kir ku ji bo pêvajo bimeşe divê şert û mercên rêbertî bêne guhertin her wekî anî ziman ku divê jin û ciwan ji bo serkeftina vê pêvajoyê bi dil û can tevlî xebatan bibin. Seroketî jî gotibû yanî piştî mektûba 27 Şibatê yanî ser esasekê ku gav gavan bavêjin yanî di alî rêbertê de gav gelek gav hatine avîtin. Yanî te dî nêzî si hevalî sîlehê xwe şewitandin careke dîn hevdîtin bi wan re hate çêkirin sîleh danîn. Daketina ji çê yanî gelek gav hatine avîtin ku wê kanibin ewna jî gavan bavêjin. Lê meelesef belkî hetanî niha tiştê ku hatine xwestin ji tirkan yaxsa ji hikûmetê heta niha tu gavê zêde nehatine avîtin. Heta niha jî serok hînî di cê xwe de ye, heta niha ew mafê hêvî jî Yanî 27 sal bûn gerek piştî 27 salan yanî hîn dibê mafê hêviyê tevî mafê hêvî jî nadinêkê yanî gerek êdî rêzgar bibe gerek azad bibe yanî seroketî di nêv gel de be seroketî di nêv siyasetmedaran be ku yanî gerek bi rastî yanî her kes bixebite xwe net bike li hamber rêxistinê. Rastiya xwe, rastiya kurdiyetê, tenê axaftin, tenê şiar, tenê çalakî. Navberê xwe û nefsê xwe de tu xwe net bikî ku tu xwe rast bikî. Yanî gerek di rûtî tune bê. Di axî rola jin ku hîro em dibînine di hindir Sûriyê de naxwazin were qebûlkirin. Taybet wê di hindir Tirkiyê de jî bi wî rengî bê. Ez dibêjim yanî digotin jin nîvî civakê ye û nîvî civakê heger ne wê qebûlkirin wê nîvî civakê careke dîn tune bibe û ev jî proja seroketê ye. Ji ber meşrûa jin proja seroketê ye. Ji bo vê yekê dixwazin wê projeyê tune bikin careke dîn proja seroketê binpê bikin. Ji bo vê yekê yanî em dibêjin gerek tevlêbûn jin û û ciwan careke dîn di alî rêxistinî de ema bi awakî rind tenzîmkirin, bi hawatî rêxistinkirin, fehmkirina azadî, heq û hiqûqê jinê. Gerek di vî hawî de.